Hekar Ebdulqadir Baclûrî karmendê dezgehê medyayê Badînan û endamê Sendîka Hunermendên Kurdistanê liqa Duhok, di nav hevalên xwe yên hunermend de kesekî rûxweş bû. Lewran bo axerkirina wî hunermend xembar kirîne. Yanî Hekar tiştekî mezin bû. Bi jiyê xwe yê biçik bû, bi hunerê xwe yê mezin bû. Hekar kesanekê camêr bû, hekar kesanekê xweşkur bû, hekar hunerekê wî heta dibêjim ta radeyekê ku ku di vî jiyê biçik de dêşim bêjim ku ev re hemî hewl û bizav bo wê yekê kirin ku ta radeyekê ez bêjim heta hendek xelat jî ku xelatên bêjim yê cîhanî jî ku bi dest xwe ve înan. Lê ez nizanim yanî mixabin ez tenê dibêjim mixabin û sed mixabin ku evro hekarî ji nav me de bar kir. Yanî kesekî wisa û vî jiyê kurt û vê xwedan xizmeteka mezin û hema wisa bar ket ji nav me de demildest ku roja berî hingî yê baş bû sihbet dikirin û yanî kesê ev hizre nedikir. Em şên bêjin karesatek e yanî cihê xwe nav me de vala kirî kesekî xweştivî bû, kesekî dilê kesê nedihêla. Ya dî hemî laya ve hunermend bû, layê rewiştê xwe ve. Tu berê xwe bidê berê xwe bide sosyalî çawa ew hemî nîşana hindê ye. Şiya hemî kesa ji xwe razî ke çi hunermend bî, çi rewşenbîr bî, çi mirovê yê adî bîtin. Di hunerê kurdî de bi taybet sînemay û derhêneriya fîlm û dîkumentariyê de rolekê karîger hebû. Hevalekî wî bi perîşanî ve behs li kesatiya Hekar Bajlorî diket. Bi rastî ji destdana Hekarî ne ji mal û xêzana xwe çû belkû ji me hemî hunermenda çû, ji me hemî hevala çû. Ew daxa mezin ya ez pê daxbar bûyim ku karwanekê mezin ê hêviya ma di sîngê wî de û digel xwe bir. Hêviyên gelekên mezin hebûn, projeyên gelekên mezin serê wî û sîngê wî de hebûn. Mixabinî ve dibêjim hêzî bû gelek. Giyanê wî şad û gorê wî bi gul. Hekar Bajlorî sala 1980 li parêzgeha Duhokê ji dayik bûye. Yek bû ji damezrênerên kanalê PUK li Duhokê. Li sala 2000 hatiye di nav viya vê sînemayê de û xwedan çendîn fîlm û xelatên navxweyî biyanî bûye. Ew bû li 19 deha 2021 di jiyê 41 saliyê de ji egerê celta dilî giyanê xwe ji dest da û li goristana gundê Bajlor hatiye veşartin. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.